داخوازنامە سبەر گەرما هاوینێ قلیمۆژی بێخێردمە لێڤ دشۆخۆلی کە کارێ خوا di وەختێ خوادا بقەدینە di ناو خەیدانێ دەما بوو بەدڵی بوو چه خارە پێخست و پشتا خوادا باش این بۆنان و پیواز چه شەفەقێ حەتا ئێوارێ dibin گەرما دۆشەحێدا dişixulîn anî bîra xwe قورتێک çay vexwar hê dengê mûzîkê nû bilind kiribû ku tu zilam ketin hundir ji cilê wan diyar bû ku feqîr û belengazê Xwedê bûn deng kêm kir daxwaznameyek divê ji wan re bi lez daxwaznamenivîsan du danî ber yekî ji wan da ku îmze bike got ez nizanim îmze bikim vê jî istampa derê xist û danî ber wî ji awirên wî fam kir ku nizane wê çi bike alî wî kir pirsî deynê me û destê xwe avêt berî kê got deynê we tune xwedê alîkarê we be hê tam derneketibûn dengê mûzîkê dîsa vekir şivanperwer bi dengê xwe yê bi şewat distira dê bila rabin bixwînin dê bila rûnên bixwînin yek ji wan fitilî û pirsî ma kompîtera te bi kurdî dizane